بەری چەند ڕۆژان وەزیرێ کارێ دەرڤە سویدێ گوتە ڕۆژنامەیەکە وڵاتی و پەکێکێت لە سویدێ چالاکیان ئەنجام دەدا بە مەرەمە هەندێک و ئالیکاریا دراوی ژێ پەکێکی ڕاکۆم بکە و ئەڤەژی دەبە سەدەمی هەندێک و تورکیا دژاتیا ئەندامەتیا سوێدێ دە ناتۆیەدا بکاتن و وەسا دیار دکە و لە سوێدێ دەمەگزووێ یاسایەک نوژی دەوێ مەسەلێدا دەربکەوە ji bo vê mijara taybet ji bo ku em vê şirove bikin yan bizanin rastiyavê çi ye em niha mêvandariya birêz Kurdobaskî rojnamevan ji Stockholmê dikin kekê Kurdo dem baş yanî wezîrê karê derve axiftineke eşkere dike û dibêje ku ew karên PKK encam dide di Sûriyada sedemê hindî ne ku Tirkiya dijatiya hindê bike wê yasayek derkeve ew yasa wê çi be pêşbîniya çi tê kirin سیستê Gulanê yanî angosibê ew yasa saet tiştê xwananî viro li Parlemanê Swêdê bê qerar kirin. Ew yasayekî taze derdikeve dibêjin yasayê antiteror. Li vê derê ew kesên ku mesela komelê ku damba terorê xwaribe li wir xwarin çêke an ji seyare bajûr boy mêvanekî seriya wan dikeve belayê dikarin ceza bigirin. Lê her wisa ji dixwazim bêjim ku tu sembolê partiyekî nayê qedexe kirin. Yani mesela PKK ala xwe wekî beriya wê berdewam bike ala xwe sembolê xwe tiştê xwe di wir de problemekî muşkil ku heqê axaftinê azad heye li Swêd li wir goradinekî çê nabe. Lê wekî tiştekî dî jî dixwazim bêjim yani anha wezîrê Karûbarê Derve Swêd gotî ku PKK wakiriye wakiye bi rastî gelekî ez şaşmam ji ber ku ez 37 sala rojnamevanî dikim li Swêd û hemû meselê ku Kurd mehkeme tiştê wisa de çêbûne ez beşdar bûme tu qerarekî li ser PKK tune ye mesela ew tiştê ku sûcê ku ew dibêje û li Swêd jî xelk gelekî şaş bû ji bo ku Erdogan kêfa Erdogan bîne vê axaftinê kir wezîrê Karûbarê Derve Swêd ji ber ku bi rastî jî yani tu bingehekî ew tiştê ku evî gotiye em çûne dadgeha yani tu qerarekî ser PKK tune ye tu dibêjî tinê ragihandinê alîkarî jî hatiye guhartin yani sistema alîkarî îro xel ne mecbûr e were li Swêd here dikana ji xelkê pere bixwaze dikarin swîş bikin û dikarin dîrekt bişênin ciyê dîtir yani dinya newk bereye yani çima eger wesa be çima wezîrê karê derve vê ragihandinê bide bi tinê ji yani bo ragihandinê û bo razîkirina Tirkiye yan jî ji bo razîkirina Tirkiye bû belê ev ya ji bo razîkirina Tirkiye bû eger yani Erdogan nexweş ket tu zanî eger Erdogan eger mesele ku Erdogan sê roj zûtir nexweş bike ev axaftin çê nedibû yani ez dixwazim bêjim ku yani ev tiştê hene tenê ji bo ku ya dewleta Tirkiye memnûn bikin û Fînland bû endamê NATO Swêd dikare bi endamê NATO li wê derê dixwazin xweş ji dewleta Tirk re şîrîn bikin yani mesele ser wê yani ev axaftina wî li Swêd gelekî acizî çêkir serokar wezîrê Karûbarê Derve ji ber ku normal li Swêd heta vêga çawa dewletê Swêd îsa 500 saliya xwe wek dewlet yani şeşê hezîranê pîroz dike heta vêga daîm wan meseleya polîsî de ya serokê polîs ya wezîrê heqûqê dadgeh em dibêjin bawer mijem we ya jî kesên ku serokê îstihbaratin axaftin kirine heta vêga wezîrê Karûbarê Derve welatê Swêd berê vî kabrayî axaftinekî li ser fînans û sûc û dizîtî û pare û toz û narkotîka tiştê wisa nekiriye ev ya yani li Swêd jî xelk gelek jî aciz û heta li karîkatûra de jî dijî wî hinek tişatin nivîsandin û kekî Kurdo bi dixwaz ez bipirsim tirs heye li ser wan kesatiyên ku Tirkiya ji xwerekirina armanc û di Swêdê de dijîn eger biryarek ya tu dibêjî antîtîror dijî tîrorê li Swêdê siba û dûz be derkeve Na tu biryatine dixwazim berî her tiştî bêjin ku çar kategorî li vir hene hinek kesê ji xwe krîmînalin ew wan teslîmê Tirkiye bikin ew ne Kurdin ew ya Tirkiye li Swêd sûc kirine însan kuştine an narkotîka firotin duyemîn jî Kurd Tirkiyên ku nêzîkî rêxistina Gülen hene û Tirkiye çep hene û duayî jî Kurd hene ji nav Kurda de heta vêga em bêjin seta not her kesê ku divî lîsta ku Erdogan dixwaze teslîmê Tirkiye bikin hemû hemwelatiye Swêdin lê ew kesê ku nêzîkê Gülenin jî ewanan jî heta vêga ew kesê ku wan xwestine ne hemwelatiye Swêdin lê belê dadgeha herî bilindiyê Swêd qerar daye ku wan teslîm nekin berwekî jî kesekî siyasî ku hatiye Swêd nav ew lîsta orjînal em dibêjin ji ber ku Erdogan berê gu em 33 kes ji Swêd dixwazin
باشی گو 42 کس باشی گو نابر 130 کس او اورجینال او ناوی کل جمع هنا 42 ناون جوانا کسی که تسلیمی ترکیه کسی که سیاسی تسلیمی ترکیه نابه يعني كاكي كردو بتخص قوتنا كوزير الدرفه بيجم اجر ويقوت باتشكو لجماعاتي كو او دي بيجا ولاتي بربسياره برانبر تركيا مثلا بران غربونا تود بيجو وكل بيجن تيروري وباسي دو نافاكريا باكيكي ويا باكيجي يعني تبيجي اجر او يا صدر كفت يا باكيجي يا باقال للسويدي ورقه دغاكرن شو او هطانها برخصيك تيرورستي وانا داناس اللي نافيا باجي هاتيا دراغا عندنا ويدي عنا نا ناوی پیگه تو جیتنه یعنی اتخوازم بری هر چی بیشم او پیمانه کل مادری دیچی و حزیران سالا چو بیراتتی وقت تو شخصیت السوید بو او دما هاوینا چوی و وان پیمانه حمو تکست که هاته نفسان ناوی پیگه تنیه او تشت از دوی تشتی گله کی باشن بريس كوردو باكسي روجنا مافانج السويدي بمره بو قال سباس سپاس یه بار باش روز باش